Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro li ser ew têgeha entegrasyon di çandeya siyasî a navdewletî de. Gelo ew têgeha entegrasyon ji aliyê siyasî ve di kîja serdemê de hatiye pêkanîn û bikaranîn bi aliyên ew Tevlîbûna pêkhateyan û kêmnetewan di hundiriyê wan dewleta de, kijan dewletên ku di destpêkê de bi vê têgihê em bibêjin bi wek karek û xebatek siyasî di hundiriyê wî welatî de. Gelo bo çi Kurd roja îro bi şêwazekî metirsîdar li têgiha ew entegrasyonê meyze dikin? Gelo ew entegrasyona ku îro dewleta Sûrî, Hikûmeta Sûrî a demkî ku îro pê dibekê, ew mebest jê bihaftina Kurdan e di hundiriyê dewleta Sûrî de yan jî divê ku Kurd taybetmendîke we di hundiriyê û çarçoveya Sûrî de hebe. Ji bo bêhtir şirovekirina van xalan û hin algorna din em ê mêvana xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî Akademîsyon Şêxmûs Cima mamoste bi xêr hatî. Sağ olun ser çavê selam. Her wisa mamoste Fatma Elî ew jî endama KNK'ê, Kongra Neteweyê Kurdistanî. Em gelekî dilxweş in ku beşdariya vê xelekê bîn. Ser çava spas dikim. Mamoste Şêxmûs ji ba te. Têgeha entegrasyon bi şêwazekî wisa puxte û vekirî. Niha peyva entegrasyon bi xwe di bengeha xwe de peyveke fransî ye. Tê wateya bi erebî dibêje îndîmac, tekamul. Li ba hevdû yanî mero werî ba hevdû. Li gel hevdû hatin, hevdû girtin, hevdû qebûlkirin, bi hevdû re karkirin tê yanî ev mana entegrasyonê ye. Niha ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, ji bo çareserkirina pirsgirêkê Rojhilata Navîn, ji bo çareserkirina pirsgirêkê civak û dewlet, ji bo çareserkirina pirsgirêkê civakê ev modeleke nû ya Rêber Apo terh dike. Ji bo vêna jî yanî ev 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 têgîna hena bi rastî têgîneke nû ye. Li cem gelê Kurd jî ew entegrasyon wexta dima ku mirov werdigirinê erebî hinek dibê demic heye û hinek dibê îndîmac heye. Çi cudahî navbera wan her du têgihan de heye yanî jî her du wek hev in. Yani ez te re bêjim pirsgirêk ji hena çi de ye yani pirsgirêk di peyva ziman de ye wateya wêna çi ye. Herekî li gora xwe şîrove dikî. Ev xwe yani her du jî yek in. Yani te hevdu qebûlkirina hatina li gel hevdu ya. Her du her du qebûl bikin, her du werin gel hevdu, her du teşarukiyê bi hevdu re bikin ev e yani. Ya herî giring ew teşarukî, hevkarî. Belê. Hevdu qebûlkirin. Ev ev wek têgeh. Rast e. Wilo ye. Mamoste di aliyê em bibêjin wek Kurd çawa têgeha entegrasyon şirove dikin ji xwe re? Di nerîna Kurda de wê çawa bê? Destpêkê silav û rêz ji hemû temaşevanên hêja re û televîzyona Rojava re hîro em mêvanê televîzyona Rojava ne em serkeftinê ji wan re dixwazin. Bi rastî jî niha merhela em tê re derbas binî merhelekî gelekî girîng e. Û merhelekî ku divê çareseriyekî siyasî di hundir Rojavayê Kurdistan de yan jî di hundir tevahî Sûrî de were kirin. Piştî taybet dema hikûmeta hikûmeta Beas hate rûxandin û carekî din hikûmetekî mueqet niha em bêjin hatiye demezrandin. Ser vê esasî ku em çawa kanibin bi hevdu re çareseriyekî siyasî di hundir Sûrî giştî de çêbikin. Tabî yanî helbet heval mamoste Şêxmûs jî hinek aniye ziman maneyê entegrasyonê em çawa kanibin demcekî entegrekî çawa hemî civak bi hevdu re. Her wiha dixwazim vê bêjim hinekî em berdewam bikin û zat Dema em dibêjin Kurd, Kurd jî neteweke di hundir salana ye bi hezar salan ser axa ser axa Rojava di hundir vê welatî de xwedî nirx e, xwedî çand e, xwedî ziman e, xwedî erdnîgarî ye û her wiha û xwedî sîstemekê xwedî şoreşekî bi salane ye, tecrûbekî xwe yê demokratîk, tecrûbekî xwe yê bi hemî bi hevdu civakê re daye standiye. Yanî tecrûbekî wan ê demokratîk heye. Helbet ji vê merhelê de normal e hêdî wekî gelê Kurd, wek netewa Kurd pêşengtiya eslan de kanibe vê mijarê yan jî projeya entegrasyonê di hundir Rojava de were pêkanîn û ev proje jî ev meşrûa bi ser keve. Hewldanê wê gelek hebûn. Zehmetî wê jî kêlekê wê jî gelek hene. Yanî hin qebûlkirin heye, hinek jî neqebûlkirin heye. Helbet nete yan jî manaya neqebûlkirinê pir aliyan de ku hey belkî alî mey Kurda de jî hebin. Belkî aliyê hikûmetê de jî gelekî hene, nav civaka de hene. Ji ber ku nenaskirina manaya entegrasyonê çênebûye. Ji ber ku mamoste dema Kurd bi em bi entegrasyonê re ne, em bi îndîmacê re ne, Em bi teşarokiyê re ne, em bi hevkariya vê welatê re ne. Helbet, helbet. Yanî manaya entegrasyonê hîro ez dixwazim vê temam bikim mamoste. Yanî ku were baş were naskirin di hundir hundir Sûriyê de niha pêwîstiya herî mezin bi entegrasyonê heye. Entegrasyona ne ku di hundir mefhûma ku işte ev entegrasyona hêza ku heyî, tecrûba ku heyî hê di were helandin hemî teslîmî dewletê bibe û dewlet wek sîstema berê ku heyî yan jî sîstema ku ew xwestinî carekî din erê yek alî merkezî mesela em bêjin ku ser civakê were ferzkirin. Ji ber ku nenaskirina wan jî ji ber ku nenaskirina wan jî ji ber ku hîn tecrûbe entegrasyonê di hundir Rojhilata Navîn de tecrûbekî nû ye. Em ê wer ser hemî mijaran em ê hemî mijaran wisa şirove bikin em ê li hevdû weke dibêjî mamoste Ew têgeha entegrasyon di aliyê xwe yê siyasî de bêjin di kîja welatî destpêkê de ev tişt hatiye bikaranîn. Niha ji bo entegrasyonê ez dixwazim berî wê na ez tiştekî bêjim. Niha berî civakê çilo yanî xwe bi rê ve dibir, çilo pirsgirê xwe çareser dikirin dirê hebûn. Yek jê riya ol bû, riya dîn bû. Meselen Pêxember wilo gotiye, Xweda wilo gotiye, sinetê yanî Tewratê wilo gotiye, vî rengê hena bû. A di dua riya felsefê bû. Felsefe jî ji ku derê pêk tê? Riya aqil. Riya aqil ji ew ji ku derê tê? Ji hişmendiya insan tê. Hişmendiya insan bi xwe tê. Îhtîmada wê ser çi ye? Li ser mebde û ser têgînê ye. Ser têgehê ye. Ji xwe a dîn jî îtîmada wê na bêjin Allah Xweda wilo gotiye. Di sala 1332 de heta sala 1406 de felîsofek derdikeve İbn Xeldûn ji Rojhilata Neviya ilmê zanista civakê pêş dixê. Zanista civakî dîroka zanista civakî pêş dixê li wê derê entegrasyon pişta xwe didê wêna. Ama mesela entegrasyon ne wilo gotineke hata bana Mesela Birêz Ocalan. Yani çaxî ve ew gotina entegrasyon wek endîmaj. Na ta ma Birêz Ocalan got hema entegrasyon. Na em dizanin di Ewropa da di Ewropa da ji xwe ew gotin asr zulumat heta berî şoreşa tenwîr zanin yani ronesansê bijin asr islah ve nada ve tenwîr çino jiyan dikirin piştî wêna piştî asr nada ve tenwîr ve islah çi derket Ewropa da ez bêjim Gelek felsefê zana derketin. Mesela Erasmus derket, Descartes derket, Spinoza derket. Li wê derê aqlê xwe pêşxistin. Di wê derê zaten me got Ewropa de bi xwe jî yanî gelekî pevçûn hebû, qirkirin hebû, sedê sala şerê hevdû kirin. Ema terî wextê ev kesê zana derketin çi gotin? Gotin ka me çi serê hevdû kir? Ya baş em Ya baş em çi em werin gel hevdû em hevdû qebûl bikin. Em dîsa xwe têxin disê hevdû de yanî dikarî dibêje destpê kir Ewropa Bera sala 1960 li Amerîka jî dest pê kir. Yani Amerîka jî hevdû qebûl kir, niha ez tiştekî bêjim yani ji bo temaşevan jî. Niha li vê derê vê şoreşa Rojava de gelek kes nehatin cem me Ewropî bûn. Yani min digot wa hûn çi mezheb in, çi mezheb nas nedikirin. Me ji wana bêhtir dîroka protestan û katolîk me zanîbû. Heta bi cem me Ewropiya jî yani pirsgirêka netewa jî nemaya. Nema dibêjin em çi netew. Ji bajarekî herine bajarekî, ji welatekî herine welatekî Tiştekî yanî naşe'erin ke enu li welatê berê ne. Yanî ev tiştê hena timam rakirin çima? Mamoste tu nebînê are bibora. Ana ana destpêka damezrandina Yekîtiya Sovyet de dema ku şoreşa Berşevî bi ser ket ji xwe em dizanin ew Yekîtiya Komarên Sovyetî çêbû. Her komarek serbixwe bû wek wek em bêjin Yekîtiya Konfederaliya di navbera Cumhuriyet û Komarê Sovyet de çêbû. Tamam. Em bêjin Amerîka ew wîlayet çêbû. Heta roja îro ji wîlayetê Amerîkî her wîlayetek Amerîkî li sîstema wê heye û belkî ta artêşa wê a ewlekarî jî bi taybet. Belê. Ev ne dibînî reng ji rengê entegrasyonê bû yani em bêjin. Belê li Amerîka rengek ji rengê entegrasyonê ye. Yani kesê li hemberî xwe kesê ku bi te re jiyan dike tu înkar nekî. Hemû milet, hemû netew, hemû yani qewmiyet, hemû mezheb Tev de azad bin serbest bin yanî. Tev de bi hevdû re jiyan bikin. Yek dest nebî, yek min dest nebî. Yek xwe nebînî esas êdî nebînî ê pey re. Tima mek hevdû. Yani ji bo vê yekê Ewropa pêş ket û gav avêtin. Ême eme ême çi niha li cem me li Rojhilata Navîn mixabin ji ber ku hişmendiya yanî nejatperestî ya netewî ya mezhebî ewna li pêşa ji bo vê yekê dimêzînê her roj kuştin di welatê me de heye. Em hevdû qebûl nakin. Kurd û Tirk bi rengekî. Baş baş mamoste Fatma aniha rastî jî Dema ku mirov wisa bi şêwazekî zanist wilo li têgeha entegrasyonê meclîsê ku wek teşarukiya, wek hevkariya, hevdu pejirandina wek mamoste jî got û te jî got. Lê çima Kurd wisa em bêjin hezer heye, metirsî heye, sawgirtinek heye ji Kurda. Belê. Bo çi sebeba Yani heq e wisa bitirsin jî yani heq e gelê me heye. Ji ber ku bi salane ye hatine bin navê işte wek gelê Kurd gelê vê welatî ne û qaşo gereke di hundir vê welatî de kesin azad werine jiyan kirin, mafê ziman were girtin, ev hemî bi gotin hatibûne kirin. Tu demanat jê wê tune bûn. Ji ber vê yekê Kurdê me bi sedsala her tim mafê wan hatiye çewsandine û ti stûne yan jî wekî damanekî yan jî wek mafekî di destûrên nav navnetewî de û destûrên welatê de ciyan dikin ti mafê wan jî heta niha misoger nebûbû. Ser vê esasî dema niha em tecrûbe carekî di dubare dikin. Hikûmeta Şamê ya întîqalî heta niha em bêjin piştî îmzakirina dihê îtîfaqa dihê Adarê û piştî wê 29 çele Yanê niha em bêjin esaskirina esasgirtina ku entegrasyonê ser esasê îtîfaqa 29 çileyê ye. Lê ji wir heta niha ku berî wênê em bêjin yekî Nîsanê jî îtîfaq yekê li Helebê hatibû çêkirin. Ala qaşo muhafizê Heleb û taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê bi hevdire wekî demcekî demokrat ala esas were çêkirin û hevdi qebûl kirin. Lê piştî wênê de jî te dî milet qirkirinê re derbas bû. Di em bêjin muhafaza Siweydayê de Druzî heta niha şerekî tayfî mezhebî çêbû ew jî di qirkirinê derbas bûn. Heta niha rewşa sahîl jî eynî di vê pêvajoyê de derbas bû. Yanê Tê wate bawerî tune. Tê wateya bênê dê niha heta niha îmzeyekî, distûrekî di hundir Sûrê destûrekî bi hemî netewê di hundir Sûrê de bi kesin xwe oldar re bi kesin xwe siyasetmedar re bi kesin xwe rewşenbîr re hemî cûreyên civakê heger di vê destûrê de tune bin wê çaxê metirsiyê her netewekî jî heye ne metirsiya me wek Kurdan ya Durziya jî heye heta niha Elewî jî hene hûn balê xwe didin heta niha Kesên Elewî heta niha ji welatê xwe ji muhafazê xwe koçber in hatine berê xwe dane Rojavayê yanî. Kurdê me yê Efrînê, Serêkaniyê, Girê Spî mesen piştî ku biryar derket heta niha milet hîn koçber e venegeriyan hîn heta niha esîrê di me yan jî kesên me yê mehcûz em bêjin meselen ji Dêr Hafrê de, Reqayê de, xortê di me, leşkerê di me bin navê Qesedê de Ew go gotin elesas insîhab were çêkirin, go were insîhab em jî pêlanekî em bêjin bin navê Fezayet el Eşair te'del wê hêza me bû û heta niha xortê me hîn heta niha esîr in. Ji ber vê yekê ev in pirsgirêkin henî dû hevdu heger çareser nebe metirsiyê civakê wê her hebe. Û metirsiya gelê Kurd jî wê hîn hebe. Ez dixwazim vê jî qisûrê bibûrim. Em wine vê dawiyê. Meselen peyva zimanê Kurdî ev ser logoyên ku saziyên hikûmetê wek meselen mînak wek dadgeha Hesekê û Qamişlo. Erê. Li wir dema civak her du bi hevdu re jiyan dikin. Civaka jî her du qebûl kiriye di hundir vê muhafazê de. Û me ser entegrasyonê jî îmzayek heye. Demek li vi derê û heta niha meselen dema qebûl nake Cumhuriye li Erebiye Sûriye tema me got hîn destûr nehatiye guhartine û wisa nivîsandiye ne mişkile ye ê derbas bibe. Ew jî tekoşînek pê re gerek e hîn jî guhartinê were kirin. Ema tu zimanê kurdî giştî qedexe bikî li kêlek şûna wê zimanê îngilîzî were nivîsandin û kurdî jî hîç nîn beyanê. Ev jî demek yanê Rîsalekî digîne vê, mesajekî digîne vê gelê ji te gelê Kurd di muhafaza Hesekê de nîne. Ev tê wê wateyê. Demek yanî coşa vê miletî xwedî şehîdan e, xwedî kedê sedsalan e. Yanî kesên niha xwe sedsal zor û zehmetî dîne û zor û zehmetî bi taybet li bin destê nîzama sîstema Be'es de dî. Û hêviya wan jî got şûna nîzama Be'es sîstemekî, nîzamekî demokrat were avakirin. Ew nîzame jî were eynî em bêjin şopa nîzama Be'es bişopîne û pêk bîne ew jî zehmet e dêmek milet qebûl nake. Baş e mamoste min careke dî werim bate. Mamoste aniha ew Yanî wek tête xuyakirin ku rejîma ew dem hikûmeta demkî a Şamê naxwaze ew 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 entegrasyona tevlîhebûna ji her du aliyan ve. Wek tê xuyakirin ku bihaftin, dewaban yan jî gereke di vê entegrasyonê gereke taybetmendî ke Rojavayê Kurdistanê, herêmên Kurdistanî hebe. Mane di di peymanê xwe de û di mersûmê sêzdeha de Serokê Sûrî gotiye xisûsiye menatiqê herêmên Kurd e. Mamoste ji bo entegrasyonê ez bêjim yanî îro wextê ku mero werê meşrûekî pêşniyar bike mero hinekî divê dîrasekê ser çê bike. Ez bêjim mesela îro rewşa cîhanê hatiye girtin hatiye guhertin, rewşa herêmî hatiye guhertin, rewşa Kurda hatiye guhertin. Mesela berê me digot çi? Me digot rêveberiya xweser. Me digot fîdralî, me digot heta mesela me got referandom dewlet netew li başûr di Eylûna 2017 de çawa serê me kirin digotin çi em dixwazin welatê me parçe bikin, em dixwazin me biçûçik bikin, bi çavekî dijminatî li me dimeyzandin. Niha me ji we re got me got werin entegrasyon tekamul em tevlî hevdû bin. Em çilo tevlî hevdû bin, em hevdû qebûl bikin. Kurd tevlî vê dewletê bin Siyatê Kurda hûn parêzin. Me herêmê Kurda bi rengê xwe tevlî bibin, bi zimanê xwe tevlî bibin, bi çanda xwe tevlî bibin. Di hêla di hêla aborî de, di hêla civakî de, di hêla siyasî de hûn Kurda qebûl bikin. Kurd, Ereb çi ji Ereba re heye û li ji Kurda re jî hebê. Em welat parçe nakin. Em fîdraliyê elan nakin. Em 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 tiştekî ji we nakin bes em wan hevdû re jiyan bikin. Bere hêza me yek bê. Em ê tevlî hebûnê çê bikin. Ana ana rejîma ana rejîm rejîma dibêje dibê Dibê ji Kurdan ayê ku welatekî ji xwe re ava kir nexwe wî welat ava kiriban. Yani dibêjin dibê û bi rastî jî ana mamoste jî got ana ana ew ew hepeymana yekî Ebrîl yekî Nîsanê dema ku ji bo taxê Şêx Meqsûd çêbû lê piştî îtîfaqiya li Fransayê hemû tişt lev qulib diye. Yani rejîm dibêje dibê ji Kurdan ayê dewlet pişta wan nagirin. Belê. Niha wextê ku em bixwazin ser ser vê mijarê em em kur û ferh bikin bi rastî dema me temam têr nakê. Niha bileks ne vî rengiya ê pêşketî Kurd in, ê zane Kurd in, ê hedarî Kurd in, ê ku dixwazin yanî dengê çekê bisekinînin, ê ku dixwazin pevçûnê betal bikin, ê ku dixwazin nema ev gel dijberiya hevdû bikin, ê ku dixwazin ev gel hij hevdû bikin. Baş e mamoste, aniha got desthilata demkî a Sûriyê ew xisûsiyet û taybetmendiya Kurda binpê kir. Wê Kurd çi bikin? Niha Yani em ê bêjin ana berê Amerîka piştgiriya Kurdan kir. Fransa piştgiriya. Ana kes piştgiriya Kurdan nake çi bikin? Ana ka ji te bêjim ji bo entegrasyonê mesela mamostê ji daxuya kirin peymana ya ku dewleta Sûriya demkî çi bi hikûmeta Sûriya demkî çi bûya yek jî hêzê garantor hene yanî Amerîka heye Fransa heye Brîtanya heye Ya di dua piştgiriya Kurda jî jê re heye yanî yanî meselen birêz Serok Mesûd Barzanî erê kir, birêz Nêçîrvan erê kir, birêz Talbanî erê kir, va kesa timama erê kir. Kî dibêjê na ev kesê dibin wara evê ku dixwazin hevmerî me bisekirin ser ser Facebooka ser sosyal medya vî rengî hena dibêjin ne rast e şaş e yê kerem kin. Zarokê xwe bêne, eşîra xwe bêne, rêxistina xwe bêne, em destê xwe têxin destê hev bida, em şer bikin, em dewletekê ava bikin. Ema şer ne rast e. Me nga me entegrasyon me bijart, me got vê dengê çeka bisekinî. Şer bes e, em nema ji hevdu bikujin. Nema ev milet gelê vê derê bibine cînê hevdu, pêwîst e em bibine yek, em bibine destê xwe têxin destê hevdu da û hiqûqê yanî el-muwatane jê re dibêjim erebî, Timam bi çawa kurdek, erebek, suniyek, durziyek, şîiyek timam jiyan dike, timam wek hevdu jiyan bikin. Belê. Mamoste Fatma ana yanî bi rastî ana dema ku tê te bikaranî ev gotina îndîmaj di cada kurdî de îro cada kurdî dirêjê dikare bêje serê 90% dibêje ev ne îndîmaj e, ev ya dewaban e. Di baweriya te de ev întegrasyona ku îro tê te kirin Bi rastî jî ew hewiya û nasnameya siyasî kurdî diparêze yan na? Zate ji bo siyas nasnameya kurde were parastin ev proje hate pêşniyarkirin. Yanî projeyekî helbet milet heger nas nek nas nekiribe ev jî em wek rêveberî em jî bi rastî li hember vê miletî em rexnedayîna xwe didin. Ji ber ku destpêkê divê me civaka xwe nas kirin bida. Û niha jî hewldana wê hene û gelek jî niha civîn têne kirin bi riya akademiya bi riya perwerdan hêdî hêdî tê naskirin. Destpêkê belkî me jî me digot ev çi demc e. Yanî em jî wek rêveberî destpêkê. Kêmaya kê mamosta? Yani kêmaya tevgera siyasî ya Helbet, helbet, helbet. Kêmaya kê ye? Helbet. Serkirdene. Ne, ne qisa tê bê kême ye. Tecrûbekî nû ye. Mustelehekî nû ye. Hate terahkirin, hate pêşniyarkirin ku em kanibin vê miletî hêdî ji qirkirinê xelas kin. Yanî mileta Kurd û li kêlekê jî miletê Ereb. Tecrûbekî ji ber ku nibû milet heta niha nas nekirê ji ber vê yekê dibêjin ev dem ji helandin e. Dema dibînin mueseset hîro endamên dewletê jî hikûmeta Şamê jî hîro tên hêdi meselen tên saziyê di hindir Rojava de hêdi ew jî cî xwe digirin. Ji ber ku di hundir rêveberiya xweser de em fêr bûbûn 15 sal em tenê xwe birêve bibin. Yanî em tenê milekî em xwe birêve bibin. Dema hîro carekî din dewlet em û dewlet bi hev re tên em wê sazî birêve dibin. Wekî tiştî dibê eceba hêdi dewlet wê giştkî bibe em ê şon bimînin tiştekî me ne halbîkê halbîkê tu vegerî xwe heger em mantiqiyen bifikirin em atîfî bin aliyek heger em atîfî bifikirin em ê bêjin heywar hewar xala te serê me erê ema ji ber vê yekê heger em siyasî bifikirin eqlanî bifikirin dibê em bil eqlanî weke ereb dibêjin em bifikirin Tu ne Sûrî belê. Ema tu Kurdekî Sûrî. Nasnama te nasnama me hindir Bakur Rojhilata Sûrî de yan jî em bêjin hindir Rojavayê Kurdistan e. Mîsal ez bêjim ez Fatma me, Fatma Elî Lekto me, ji Efrînê me, ji Sûriyê me. Yanî sê nasnama min hene. Ez him Kurd im, him Efrînî me, Ez hem Sûrî me. Wê çaxê dibe tiştekî Şamê li nasnama te zêdetir dibe û wek heqekî te di hundir destûrê de jî pêk pêk tê. Netewê din jî, netewê Ereb jî eynî kezelîkel emr. Ji ber vê yekê bi hevdu re birêvekirin. Ana desthilata demkî Sûrî. Vê nerîna ku em meyze dikin, em bêjin em Kurd in û em ji welatê Sûrî ne, eva waqeek çî bû. Lê desthilata demkî a Sûrî, em bêjin pêkhateyên Ereb yan bêjin teyaratê siyasî yê Ereb vê vê nezirê vê nerînê li me meyze dikin? Helbet taban xelelek heye. Heger xelelek tune bû nora ji ewil de me destûra xwe jî çêbikira, me întîxabatê jî xwe jî çêbikira. Çima niha guftego têne çêkirin bi hikûmeta Şamê re got em kanibin hevdu îqna kin, hevdu naskirin bidin. Yanê niha du teyar hene. Tey em di maney îndîmacê ew jî entegrasyonê hatiye kirine. Maneyekî demokratîk heye ê ku em hêde piştgiriya wê dikin û em israr ni di wê de. Em ê demca xwe entegrasyonekî demokrat di hundir Sûriyê de ava bikin ji bo xelaskirina eslanda Sûriyê ji qirkirinê tevahî. Yanî ji bo piştgiriya gelê Ereb jî. Piştgiriya hikûmeta Şamê jî piştgiriya yanî hikûmeta Şamê ya demokratîk taban demê musteqbel. Em karin hikûmetekî demokratîk ava bikin û piştgiriya hemî netewên din hundir Sûriyê de. Lê nas ku teyarê din yan jî xeta din ew demc ew insîhar inhîlal yanî helandin wisa nas kirine. Yanî gotin destpêkê di gotinin wan de bila hemî qesedê efrad ferden werin tevlê bibin. Çima wisa tevlin ji bo werine helandin bibin eskerekî cêş cêş el erebî Sûrî ev jî filan kes e Nasnama xwe ereb e di vir de. Temam hurmetê me ji netewe ereb re heye. Lê ema ev jî kurd e, di cîwarî wî heye, cografiyekî wî heye, ew jî hedefekî wî heye. Ji ber vê yekê bi piştî muhaweletin gelekî dirêj we jî yanî me jî ev merhela jiyan kir. Niha hêdi bi riya elwiya wê tevlê bibin. Yanî ev jî entegre em karin bibin xetwekî îcabî ye. Hêdi vê mefhûmê efraden taban hêdi elwiyê çar elwiyê werine avakirin. Her lîwayek me herêma xwe temsîl dike. Ew ê herêma xwe biparêze û hêdî hêdî di hundir destûre jî mafê. Taban helbet yani ez dixwazim vê bêjim niha hewldan jî ji bo zimanê Kurdî jî heye. Belkî min destpêkê zimanê me yê Kurdî jî qebûl nedikirin. Lê niha demê pêş de erêkirinek naka hewldan heye. Niha hêdi îtîrafekî bi zimanê Kurdî merhelê îdadî heye, merhelê senewî heye, merhelê îbtîdaî heye. Mamoste Şêmûs ana bi rastî jî dema ku Mûsa mirov dîroka siyasî Kurdî bişopînê, Di edebiyatê siyasî a kurdî de ev gotina musteleh û têgeha endîmaj tune. Tê bîra me yanî weke bêjî di edebiyatê de hatiye danîn îtîraf bil hiqûq qewmîye û seqafîye û îctîmaîye û siyasîye û ehzab din dî digot hukme zatî hineka lê ev gotina entegrasyon nehatiye karanîn. Sedema çi bû yanî ev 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 şiar gelo ji aliyê desthilata demkî ve bû? Gelo ji aliyê Kurda ve bû piştî peymanê hate kirin? Gelo ji aliyê dewletê navnetewî bû ev ev têgeh derbasî nav me bû? Na mamosta yanî di vê dema dawî de meselen birêz Ocalan ev gotina hena gotibû parêzerê xwe gotibû pêwîst e Kurd rasyonel bin. Rasyonel çi ye? Rasyonel gotineka latînî ya tê wateya yanî tiştê eqlana fenil mumkin. Yanî Kurd ne ne li gora dilê xwe biaxivin xwestekê wan ne ne li gora dilê wa bin û ne xwestekê ê herî bilind bin li gor tiştê mumkin bin. Li gor tiştê ku heyî. Mesela Kurda dîroka xwe da bêhtir ve her du sed salê dawî yanî ti carî yanî Nemêranî nekirina, timî qehremantî kirina, timî serhidan kirina, timî bi şoreşa re bûna. Tekoşîn berdewam. Tekoşîn berdewam kirina. Heta mesela Komara Mehabad ava kirina, ez te re bêjim ema ser lingê xwe nesekiniya. Mesela sebebê xwe çi ye? Hinekî rewşa cîhanî hate guhertin. Rewşa herêmî hate guhertin. Rewşa cîhanî tevayî hate guhertin. Ji bo vêna Kurd jî divê çi bikin? Divê vî eqlê berê biguherin. Yani îro teknîk pêş ketiya, her tişt pêş ketiya. Yani bêjin bingeha vê têgehê em bêjin ew nîr û kewdan zurûfî îqlîmî dewlî bûn kuşt ku ev têgeh were holê. Belê, mesela Kurdistan çar parçe ye. Te got ji bo Kurda. Her parçekî desthilatdarê wê na bi rengekî mesela pişaftinê ser gelê Kurd dê meşandin, şerê taybet dê meşandin. Hişmendiya wî na dikê bi rengekî, bi rengekî wî na mesela perwerde dikê. Ji bo vê na îro zehmet bûye yanî kat bêjî ez ê dewletekî ava bikim wê wê te nema karî yanî dewleta ava bikê. Ji ber ku netewbûn çi dikê, nejatperestî çi dikê mesela gelal ber çavê hevdû reş dikê. Yanî ez mînakekê bêjim. Me got me behsa Ewropa kir ji ber ku entegrasyon pêk anîn. Çawa jiyan dikin? Ana ana dewletê Ewropî. Belê. Yani ana dewlet ana got Kurd bê wala em serxwebûnê dixwazin. Dewletê Ewropî piştgiriya Kurda bikin. Na. Na. Dewletê Ewropî bê, dewletê Amerîkî bên, kî bên ha na ez ez vê tişî bêjim yani siyasetê de exlaq tune ne. Bercewendî hene. Îro bercewendiyê dewletê Ewropî çi dixwazê hêzê hegemonîkê zê desthilatdar ne bercewendiyê waye ku Kurd bibine dewlet. Bercewendiyê waye ku Kurd weke qexezekê bidine şixulandin bixwazin dextê kîjan dewletê bikin Kurda bidine şixulandin vî rengê hene bidine şixulandin. Ji bo vêna ya dî min got yanî ji bo ji bo te ez bêjim meselen niha vê vê nijadperestiyê em û gelê Ereb ber çavê hevdû reş kirina. Em û gelê Tirk ber çavê hevdû reş kirina. Em û gelê Fars ber çavê hevdû reş kirina. Em nema hevdû qebûl dikin. Mane sûcê waye mamoste. Ana wexta ku ew îtîrafê ew ew mafê Kurdan bi kur werin nijadperestî çi nabe? Sûcê waye niha. Gerek ana Kurd bi kurî wa werin wala gerek ew bi kurî Kurda werin. A niha ez vê nabêjim. Niha em nebêjin wellahî meselen Gelê Rojhilata Navîn mamosta taybetmendîke me heye. Em civakeke şûndemayî ne. Ti pêşketin cem me tune. Ji xwe ji bo ji bo mesela îndîmacê çima entegrasyon zehmetî çêdibin zû pêk nayê? Ji ber terefên qabilî te hişmendiya wî na çawa ye? Ya dî jî ez te re bêjim hêzê derve qebûl nakin yanî. Rast. Ew ew bandora xwe dikin. Mesela çima mesela îtîfaqa dihê adarê hebû. Çima ew îtîfaqê neçû serî? Mana ew jî demic bû, ew jî entegrasyon bû. Kê qebûl nekir? Dewleta Tirkî qebûl nedikir. Her rayedarê me ji vê derê ê Rojava her li wê derê Şamê rûn hikûmeta demkî re Teyîd Heqan Fîdan hat rûnişt. Teyîd Esed Şêbanî berê xwe da çû Enqera. Yanî ew na qebûl nakin yanî. Ji xwe masalahê masalahê iqlîmî jî dewlî jî. Belê ji bo vêna yanî ev hêzê desthilatdar mesela li Bakur Li Bakur pêveşe aştiyê civaka demokratîk ji 27 Sibata 2025 heta îro yanî terh kirine ji bo xeterê ku pirsgirêkê çareser bikin. Em heta niha mesela tenê komîsyonek çêkirin di bernaman de ew komîsyon jî giha astekê sekinî. Ti gav neavêtine li wê derê yanî. Baş e mamoste Fatma ana ew ew entegrasyon bariya de projeyek projeyek ji bo çareserkirinek siyasî ye yan tenê jî Îro tê tekirin wek bi erebî dibêjin îdara mueqete yanî rêveberiyek demkî ye, projeyek rêveberiyek demkî ye da ku herêmên kurdî tevlî welatê Sûriyê bin. Ez vê pirsê te bi bersiva mamoste Şêx Mûs ve girê didim, ez ê hinekî jî ser zêde bikim. Ez ê vê rengê min bi hev re girê bidim. Weteya entegrasyonê yanî xelaskirina entegrasyonê çareseriya çi ye? Em ê çi bêjin? Yanî entegrasyon wê çi çareser bike? Çi nexweşiyê me wê çareser bike di rojhilata meşruekî siyasî behte yanî sîstemekî siyasî ye. Ku mafê her kesî di hindir Rojhilata Navîn de ku bi şeklekî aşîtêne em bên ji selem û emen bi hev re jiyan bikin. Wek heqê her kesî. Em ê em ê çi çareser bikin? Dibê her pirsgirêkek ser esasê kokekê yani ti pirsgirêk koka xwe kevin tune ne. Yani pirsgirêk ne îro derketiye û îşte em ê entegrasyonê hîro terh bikin û ser wê esasî pirsgirêke hîro em ê bes çareser bikin. Her mişkilek, her ezmeyekî xwe bi kûraniya wê bi salane heye heta giştiya vê asta hîro em tê de jiyan ke. Yanê jiyankirina me hala Sûriyê ê heyî niha, hala Iraqê ê heyî, hala Lubnanê ê heyî û hala em bêjin hemî Rojhilata Navîn, hemî Rojhilata Navîn halê wan ê niha hatî teşkîlkirine, hatî avakirine nexweşiyên ezmê em tê re derb ezma îctîmaî, ezma civakî, ezma ezma aborî, ezma siyasî, ezma çandiniyê hemî vegeriya ser koka xwe yê esasî ji ber ku sîstemek ji wan re bêli kiribûn. Ne civakê xwe re hilbijartibûn. Ser wan hate feridkirin. Em ê wînin çi vegirêdin? Sîstema yek ol yan jî em bêjin yek ziman, yek netew sîstemekî Fransî bû. Îtalya bû, Almanya bû. Ev her sê dewlet mefhûmê bi salane şer kirin, rabûn sîstemekî xwe ku dewletekî qewmî hate avakirin. Wa dewleta qewmî çi kirin? Şer û pevçûnî zêdetir bi hev bû, milet heq û hiqûq di ortê de rabûn. Yanî ser wê esasî milet her tim feqîr, feqîrtiyê de jiyan kir û ne ti halî de jiyan kir. Yanî meczere di derê çêdibûn û belkî Rojhilata Navîn zêdetir bûn. Yani hem şerên mezhebî û taîfî navbînê keneysa de dihate avakirin. Erê û ew jî şerekî netewî bû. Piştî wê wan çi tereh kirin? Rabûn hêdi sîstema demic entegrasyon ava kirin. Sîstema entegrasyonê bi ser ketin. Rojane pêşketin, em dibêjin tenwîr pêşket, eqlin zanist pêşketin û civak jî xwezane kir û aboriya xwe jî geş kirin û her wiha Hemî netew bi hev re jiyan kirin. Em kanin bêjin sîstema sîstema di hindir İspanya de em kanin wîn ne ziman. Mesela însanekî hemwelatiyekî vê muhafazê vê wîlayê em dawiya xwe jî İspanya wekî niha gava dunê min got min got ez Efrînî me ez Kurd im ez Efrînî me ez Sûrî me. Yanî sê nasname. Ser vê esasî ew ne bi ser ketin. Îca piştî şerê cîhanê di hindir Rojhilata Navîn de jî piştî rûxandina yan jî hilweşandina Împeratoriya Esmanî û piştre avakirina Cumhuriyeta Tirkiyê te dît em bêjin Muaheda Lozan hate avakirin. Muaheda Lozan Wê çaxê hêdi em bêjin hukmê Fransa û Brîtanya di hindir Rojhilata Navîn e. Yanî bin întîdaba wan de jiyan dikirin. Got kanibin vê Rojhilata Navîn birêve bibin, wê çawa birêve bibin? Rabûn hêdi îtîfaqa Lozan hate îmzekirin. Îtîfaqa Lozan jî berî wînê zate Sykes Pîko bû. Xerîta wê, sîstema wê, heykeliya wê hate resmandin. Lozan de hate tetbîqkirin. û hate pêkanîn. Çi mefhûmê wan de çi sîsteme di hindir Rojhilata Navîn de ava kirin? Sîstema netewî eynî ku tiştê wan tê de bi şon ketin û hîştin civak feqîrtiyê de û nezantiyê de jiyan kirin, tesdîrî ku derê kirin, tesdîrê Rojhilata Navîn kirin. Ser vê esasî civaka me him em Kurd, him Erebê xwe, him Turkê xwe, him Farisê xwe, bi hemî netewê xwe bi vê sîstemê hîdî hîdî bandor bû. Yanê hîştin hêdi şerê netewe were kirin. Şerê ola werne kirin. Şerê şîa û sine were kirin. Şerê taîfe werne kirin. Şerê netewe bi hev re kirin. Halbîkî halbîkî kesên zane heger vê tehlîl bike û kesên zane hene helbet yanê. Ji heger zane tune bûne şoreş ava nedibûn. Dibê yanî sîstema heqê dinyayê cîhanê gişkî de pir şerm e însan hîro ser netewe şer bike, ser ola şer bike, ser hebûna xwe şer ji ber ku eva tiştekî tebîî ye xwezayî ye. Her însanekî zimanê xwe jî heye, olê xwe jî heye. Ev ne tiştekî ne şonê em şerê ser tiştekî di bikin, em kanibin mafekî din bistînin. Niha ewlewiyet em hêdi tim çi datîne pîşa me? Yanî ev pêlanekî navnetewî bû helbet. Lê em di hundir de jî hatiye helandine ew jî bi vê pêlanê tesîr bûne û bûne alîkar e. Hêdi em her tim netew û ol datîne pêş. Ji ber vê yekê niha hikûmeta Şamê hikûmetekî çawa hatiye nav wan de jî zat perçebûn heye. Her tim dixwazin bi ol. Yanî çima şerê me tawaîfe niha derkete ji ber ku dixwazin Îslamekî sunnî feqet. Dervayî sunniya jî qebûl nakin û çi sunniyekî ne nerm mu'tedil heta sunniya mu'tedil jî di nav xwe de qebûl nakin. Sunniyekî radîkal be, Ew dabeşkirina dûndirî civaka Sûrî de kûr qebûl nakin. Ji ber vê yekê. Dema me niha got entegrasyon, entegrasyon em kanibin va qalibin ku bi salane di hundir Rojhilata Navîn yek yek wek pûtekî wekî pût çêkirine. Em va pûtane carekî din yek yek bişkênin, em şonê wênê sîstemekî û rengekî demokratîk em ava bikin hundir Rojhilata Navîn de. Mamoste Şêx Mûsa bi rastî ez dixwazim eynî wê pirsê lê bi şêwazekî bêhtir ana te dibînê bi rastî jî rêveberiya desthilata demkî a Şamê dibînê entegrasyon wek projeyek siyasî ye yan jî ew dixwaze îdara rêveberiyek demkî ye ta ku Kurda bêhêz bike ta ku civaka Kurdî wisa ew ew germahiya cada Kurdî dakeve. Û ji xwe re îde weke dewletek navendî wek berê ava ke. Na bi rastî ez te re bêjim yanî mesela hikûmeta desthilatdar ya demkî ya ku hatiye ser kursiyê Şamîl wê derê sekiniya gelek hêzên derve destwerdana wêna dikin. Yanî ne ne bi serê xwe ne. Ama li gor nerîna min yanî tiştê ku ez dibînim ber çav îro erê Kêm e yanî ne xurt e ne lez e ema gavna baş têne avêtin yanî meselen anaka di hêla eskerî de wa yanî qebûl kirina meselen û destûrê mersûmê 13 ê got dibêjê meselen em zimanê kurdî qebûl dikin ewna tiştekî baş e meselen parêzerê Hesekê li wê derê kurd dayîne ewna baş e yanî em ji vêna bihêvî nebin heger tiştine kêm jî hebin em ê tekoşîna xwe bikin ji ber wek mamoste jî daxuya kirin Netewperestî ti carî pirsgirêkê civakê çareser nake. Michel Foucault çi ser dewlet netew dibêje? Dibêje civaka kerî. Kerî çi ye? Kerî bêhiş e. Da timî hêzê desthilatdar ê ê ku dibêjin dewlet netew yek al, yek reng, yek deng, yek ziman çawa dikin? Dixwazin ku civak ji te dibêjim ti biryar di destê wê de nebê. Dixwazê civak wek kerî bê bêhiş bê. Ji xwe ev jî sebebê xwe çi ye? Ku hemû pirsgirêkê Rojhilata Navîn Ji ber ev ev hêzê desthilatdar yanî ev dewletê ku ne gelê me çêkirin ne bi îrada gelê Rojhilata Navîn hatine çêkirin. Ji bo vêna meselen em ê tekoşîna xwe bikin em ti carî em bêhêvî nebin me biryar daya dengê çeka divê bisekinî. Çekê îro merhelekê de em jiyan dikin Ti kes nema karî pirsgirêka çareser bike, fêda kesekî ji çeka tune, ji pevçûnê tune, ji kuştinê tune. Ez dibêjim bes e yanî. Ji bo gelê Ereb jî, ji bo gelê Tirk jî, ji bo gelê Faris jî em ji hevdû bikujin. Nerîna em ê bêjin rêveberiya xweser, em bêjin îro desthilata em bêjin serkirdeyên Kurd. Di nerîna wa de ev întîmaca hene wê taybetmendiya herêma Kurdî hebe Rojavayê Kurdistanê. Di vê endîmaj, di vê entegrasyonê de. Niha yanî ez ji te bêjim. Ana milê eskerî dîn alîkî mamoste. Milê eskerî dîn alîkî ji ber eva belkî belkî gotinek yanî biryarek navdewletî ye. Di aliyê çandî de, seqafî de, di aliyê îctîmaî de, di aliyê siyasî de. Niha te got de ku ji bo rayedarê Kurd ê meselen berpirsyarê Kurd ew ne vî rengî ez ne berpirsyarê Kurd im bes ez dikarim nerîna xwe nerîna te de ez karim ez karim nerîna xwe ji te re bêjim. Gor nerîna me te yanî modeleke çareseriyê nîne ji vê napêve. Ya herî rast ya herî eqlana gava dî ji me got li gora aqil çi dibêjê Meselen mero derdora xwe tehlîl bike, hêza xwe tehlîl bike, êlan berî xwe tehlîl bike, meselen mercê navnetewî tehlîl bike, ya herî rast, ya herî baş ji bo çarekirina pirsgirêka Kurd ne ne Rojava tenê jî li Bakur jî li hemû parçeyê Kurdistanê ya herî rast ev naya ji xeyrî vê ti tirê nînin. Meselen bes e yanî Kurda gelekî xwe rijand. Kurda gelekî şer û pevçûn kir. Gelê herêmê giştî jî ne Kurd tenê jî wextê şer çêdibe her du mil dixistin. Ji bo vêna em destpêkê em mubaderê cem xwe dikin, mubaderek însanî, riya herî eqlana, çareseriya herî baş ya entegrasyonê ye. Baş. Mamoste Fatma di van xulekên dawî de bi rastî em dixwazin van pirsê xwe bi dawî bikin. Ana te dibînî wek entegrasyon Bedîl e, berdêlê mesela em bêjin ji Kurdan re jî û ji Ereba jî ji bo pêkvejiyan eyşil muşterek. Helbet destpêkê ji bo Kurda gelekî girîng e. Yanê entegrasyon destpêkê em me re civakê qaîda civakî re. Yani qaîde şe'bîye bi ereb dibê wek erebî dibêjin. Qaîda civakî esas e. Ji ber ku divê civak destpêkê qaneh bibe, divê civak destpêkê şiyar bibe, divê civak destpêkê qebûl bike. Her du civak. Hemî civakê henî. Helbet, helbet. Wextî em dibêjin, em dibên behsa hemî civaka dikin. Got ser vê esasî. Hêdî hêdî civakê hê di nav xwe de hilbijartina çêbike, nêrînê xwe bêje. Îrada civakê dema xurt bibe, tu hikûmetin desthilatdar ku werin civakekî zane nikarin îdare bikin yanî yan jî nikarin hikûm bikin. Ji ber ku civak hêdi helwesta xwe nîşan dike li hember hikûmetin desthilatdar. Ser vê esasî civak gelekî girîng e yanî civak zane bibe. Lê di hundir civaka me de wek civaka Kurd divê em yekemîn civaka xwe yê Kurdî wîne ser hev de. Pirsgirêkê me yê Kurdî jî gelek hene. Yanî em vê nê aşkere açeq bêjin. Erê destpêkê meselen nakokiyên me yê ehzaba hebûn, nakokiyên me niha meselen ser demcê. Ez ji ber ku endama kenekê ye ana kongreyê ez tekşînim ser vê pirsê. Ana ev ne ji erkê Kongira Netewî Kurdî ye, Kurdistanî ye ku îro Helbet. Ku îro helbet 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 niha civaka Kurdî bidê ser hev. Belê tu rast dibêje. Niha di hundir civaka me de niha em wek endamin yan jî em wek Kongira Netewa Kurdistanî hewldanê me niha gelek hene û konferansekî me jî demê nêz de heyva şeşe wê were avakirin. Demê pêş de em kanibin yanê me hat hîsal gerînekî me ser hemî partiyan jî hate çêkirin di Rojava de. Hevalê me hevserokê Kenekê jî daketine Rojava em bi hevdu re me hin serhildanê partiyan kirin. Hemî her kes dibêje em lêvegeriyekî me merciyekî siyasî dixwazin. Lêvegerînekî siyasî ji bo Kurda dixwazin. Erê hûn her kes dixwazin. Lê temam wextî hûn dixwazin demek her kes wê qebûl bikin. Ji bo vê yekê ji bo Zehmetî ku dê naxwe kelem. Zehmetî ez ê niha hûn me ser ziman. Ji bo vê yekê ez ê rîsalekê bi riya bernamaya were hemî partiyên me re ez ê ji wan re dixwazim bişînim. Partî her partiyekî helbet nîzam daxiliyekî xwe heye. Projekî xwe heye. Helbet her partiyekî partiyekî din belkî gelek îxtîlafetê wan hene. Divê muxtelîf bin. Partî divê muxtelîf bin. Ji ber ku îxtîlafet yan jî em dibin el îxtîlaf dile zengînbûnek were çêkirin. Mesela ez partiyek im tu partiyekî lê em hemî partî ku de em ê muşterek bin divê el qasêm el muşterek. Hedefê me armancê me divê yek be. Welatê me berî her tiştî ye. Partî jî hene ji bo xizmeta welat û civaka xwe bikin. Ne civak ji bo xizmeta partiyan bikin. Ji ber vê yekê dema partiyek bibe ebek yan jî giranbûnek ser vê civakê hêdi civak helwesta xwe li hember we partiyana nîşan dike. Ca ku em kanibin partiyekî rast bi rêve bibin, hemî partiyên me yê Kurdiyê hene, çar parçeyê Kurdistanê de ez dixwazim vê bêjim. Divê em bi hevdu re lêvegerînekê xwe çêbikin. Şirût hebin, Di van şirûtana de netewa te, netewa te, zimanê te, hebûna te ev esasa xetê sor in gerek her kes te'de neke ticaretê ser netewa xwe neke. Ev gelekî girîng e. Hurmetê me ji hemî partiyê re hene. Her partiyekî gorayî zanabûnê xwe tev digere. Lê divê em bi hevdu re merhela me yê niha de, qonaxa me yê niha de ku lozeneka duyemîn ser me de nê feridkirin, em li hevdu vegerin, em her kes jî li siyaseta xwe vegerin, got em lêvegerînekî xwe di hundir îdeolojiya xwe de çêbikin. Ez vê jî hûn me ziman. Niha ne di wext îdeolojî gelekî girîng e. Îdeolojiya hedefa te, armanca te, keyana te, em bêjin cewherê te diparêze. Lê ema ê herî girîng civak niha çi dixwaze? Pêwîstî civakê bi çi heye? Rewşa siyasî niha em tê re derbas merhela yan jî qonaxa niha em tê re derbas bibînin çi gerek e? Em gorayî gorayî vê qonaxê gerek e tev bigerin, diplomasiya xwe xurt bikin, siyaseta xwe xurt bikin, gorayî berjewendiyê vê civakê û berjewendiya netewa hemî hemî netewên ku henî di hundir Sûriyê de em bi hev re biparêzin. Mamosta Şemûs ez ê pirseke dîtir hema weke dibêjî pê ve girêdayî gelo. Yek jê Mamoste mesela got ku partiyên siyasî her yekî birnamejeke wa heye. Bi rastî ana tevgera siyasî û hijmariya partiyên siyasî îro ne ne di rewşeke tenduristî de ye, ne halek sihî ye yanî. Zêdî sed partî Kurda hene. Ji iyar ketiye weke caran dibêjin ne? Belê. Ev yek. Ev sedema çi ye? Ya duyem di dîroka Kurda de. Wilo bi şêwazekî puxte lo. Yanî ji bo sedemê ku ku dewleta Kurdî çênebû. Yan hebûn wek îmarat bûn sedema ku dewleta Kurdî çênebû bi şêwazekî wisa puxte. Çima? Belê. Niha ji bo yanî partiyê ê ê polîtîk ê siyasî li vê de Rojava yanî her kes zanî her partiyê me ez te re bêjim girêdayî cihekê yanî mixabin yanî. Ma 200 cih heye. Belê Rojava bi xwe partî ne 100 cih heye ma. Ne yanî Rojava bi xwe ez ji te bêjim. Yanî 100% biryara xwe ne cem xwe digirî. Ji te bêjim meselen her partiyekî destpêkê meselen partiyek bû û partî bû du du bûne çar çar bûne 18 vî rengî ana wextê çûyî civakekê te meyzand got hejmareke kêm wurqas partî heye ev tê çi wateyê yani hişkereya xuyayiya ino ev civak civakeke şûndemayî ye. Ji bo vê na yanî niha meselen me hurmeta min ji partiyê me re heye li welatê alemê çilo partiyê wana mezin dibin bihêz dibin yekîtiya xwe çê dikin. Ême partiyê me çilo mezin dibin xwe parçe dikin gelek dibin. Divê vî rengî xwe mezin dikin xwe zêde dikin. Na ev na şaş e. Hejmar mezin. Ya di duwa ya di duwa meselen te got te got çima meselen dewleta Kurdî çênebû heta anaka ez te bêjim. Niha ev na jî bi rastî dewleta Kurdî ji xwe zaten mamoste da xuya kirin yanî berê li Rojhilata Navîn vê derê mezin ez te bêjim em ê em dirêj lê naxin mesela ji Osmaniya vir de em ê werin dema Osmaniya hemû gel dibin Împaratoriya Osmanî de herîkê dîsa mîrekê Kurda hebûn dîsa cihê Kurda hebûn vê Belkî proje jî zimanê wa ez te projeya Rusya Qeyserî hebû projeya Ama dewleta Osmanî hebû projeya Fransî hebû Amerîkî hebû ama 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 şansê gelê Kurd mafê yanî şansê gelê Kurd eyn Sala 1916 de weke îroj weke îroj 24 meha Gulanî Sykes Picot rûniştin û li vê derî parçe kirin Kurdistan bû çar parçe nav çar dewleta. Ev ev zerfê mesela ê dewletî ya dua mesela çima komara Mahabad çû dîsa berjewendiyê Rûsya xwestin ku jê vekişê û vî rengê kirine qurban. Çi qasî çima kesekî piştgiriya Kurdan nekir vî rengê ana. Zurfê ê mesela ê derdor ê iqlimî her parçekî bû tab'ê dewletekî her dewletekî sîstemaya bi rengekî Baş e mamoste pirseke dîtir. Belê. Anha Em bêjin entegrasyon. Belê. Îro bû şiara Kurda li her çar parçeyê Kurdistanê yani îndîmac mujtema û dewletê ku dest ser Kurda kirine yani ew ew xeyal û xewna ku wela divê Kurdistan çê bê û divê herêmê Kurdî hukmê zatî û ev çû yani bariya. Mamosta ne mişte re got gava dijî yani divê mero bi aqil fikirê aqilana ne li gora dilê xwe. Ne li gora xwesteka, ne li gora kêfa xwe, ne li gora tişt dixwazî. Na îro ji bo gelê Kurd ya herî munasib entegrasyon. Entegrasyon ez vê nabêjim ji bo ji bo temaşevana em ji xwe behwer in, em ji xeta xwe behwer in û gav wê êne avêtin û ji xeyrî vêna tirê li pêşiya me nîne. Mamosta Fatma gotina dawî bi rastî dem nema. Ez civak esas e. Helwesta civakê heger çi be em bi hurmet û bi rêz em lê dinêrin. Tekoşîn ne destpêk e lê ne dawî ye. Merhela niha em di Sûriyê de ne dawî ye. Em tekoşîna xwe berdewam bikin. Berxwedanî hîn berdewam e. Tekoşîna me berdewam e. Û nîşana wê jî hîro em dibînin rojane miletê me li kolan e helwesta xwe nîşan dike. Em dibên her bijî berxwedana Rojava, her bijî jina azad. Her bijî ciwanên me şoreşger di hindir di Rojava de hêza civakê esas e. Em kanibin vê hêzê bi hemî derdora xwe re par vekin û hemî civaka Sûriyê jî tevla xwe bikin. Em kanibin demê pêş de hikûmetekî xwe yê demokratî Sûriyê ava bikin. Ê dawiyê ez dixwazim tiştekî bêjim. Hîro belkî hîro tescîla hîro tescîla bernamaya we ye em zanin. Hîro panzdî mehê de ye. Zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî ye ser vê asasî. Zimanê Kurdî li hemî gelê me pîroz dikim û hemî malbatê şehîda û kesên tekoşer û civaka me Kurdistanî tevahî. Mamosta Fatma Elî gelek spas ji bo te got beşdarî vê xelekê bûyî. Spas ji bo we jî. Mamosta Şimûs gelek spas. Ey spas dikim. Ji xwe pazdeh mehê îro Roja Zimanê Kurdî li gelê Kurd û Kurdistanê hemî pîroz be. Temaşevanên Televîzyona Rojava vî hewayê imkan da wê xeleka bernameya xwe îro tam bijareke din û mêvanan din bêne di xêr xweşî de. Gelek spas.